خوەزی بۆ من هەبا وەکتە برایەک بە دڵسۆزی شەو و ڕۆژان دگەلمە ji hevdûra bi qurban û wefayî bi nojdarî bi durustî digel me di garîba xweşhestek tê xêristan bû babînek di nav bax û rihê min birahişte hinek derdên di dil de nebû babar li ser êş û kulê min carekê ger nejînek jê bidîte pêlek daba di nêv av û çemê min hema hêvîk da daba nêv hêvîya di şeva reş dibû be roniya min xwe nefrota dijminan bi hesanî ma bab û ha divan dewr û demê min hezrê Tirka nexista nêv civatê Ereb û Firs nekir ban serwerê min Kurdistan hew bide ziyan û bisojan nîvê şeva nehat ban ser rihê min xwezî bo min heba wekte birayek bi dilsozî şev û rojan digel min ji hevdûre bi qurban û wefayî bi nojdarî bi durustî digel min. Spas perîşan.